Digel belavkirina tank û topên leşkerê Tirkiye li ser sinorê Efrînê û topbarankirina çendîn deverên Efrînê bi alîkariya hêzên opozisyona Sûrî, Partiya Yekitiya Demokratîk di beyannamekê de daxwaz ji Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî û tevayiya civaka nêvneteweyî dikit kirdarekî lezgîn bikit bo parastina aramiya herêma Efrînê ji gefên Tirkiye. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ev demeke gefên pêkînana operasyoneka leşkerî li Efrînê û tevayiya deverên Kurdan li Bakurê Sûriye dike û dibêjit çekdarên opozisyonê wê tevlî vê kirdara leşkerî bibe. E tabii olacak ya. Helbet ew dê beşdariyê kirdara leşkeriya Efrînê bibin. Ev berxwedane bi wan e ne bo me. Em alîkariya birayên xwe yên opozisyonê dikîn û dê berdewam bîn hindî gef dijî me hebin. Xurtbûna gefên Tirkiye dijî Efrînê hevdem bû digel ragihandina hevpeymaniya nêvneteweyî bo dirustkirina hêzeka 3000 şervanan bo parastina sinorî digel Tirkiye û Iraqê û Sûriye û rêgiriyê li vegerana çekdarên Daişê. Ragihandina hevpeymaniya nêvneteweyî nerazîbûna Tirkiye û Îran û Sûriye û Rûsye bi xwe ve girt. Amerika 10 bin, 11 bin. Amerîka ji dûriya dehan hezar kîlometran têt û leşkerekî bi xwe li vê derê dirust dike û dibêjît ewlehiya tuxîbî. Ewlehiya tuxîbî ya çi ye? Temaşe bike, hikûmeta Sûriya jî dibêjît ev e gef e û pêşwaziyê lê nake. Efrîn devereka çiyayî ye û pitir ji 3800 kîlometrên çargûşe fireh û nêzîkî du sedê ye ji tevaya Sûriye. Ji du aliya ve dikevte ser sinorê Tirkiye û cuda ye ji deverên diyên Rêveberiya Xweser. Rêberên Rêveberiya Xweser hewl didin sîstemeka demokratîk li tevaya Bakurê Sûriye peyda bikin. Seroka Desteya Cêbicêkaraya Federalîzma Bakurê Sûriye dibêjit em dê berxwedanê dijî nexşa Tirkiye bikin. Ev projeya me bi rastî ji bo ne ji bo Tirkiye ne ji bo ciyekî din e. Tu yanî tehdîdê me tu jî yanî gavê me neyînî çênebûne ji ber ku hemû xebatê ku me kirî ser esasê ku em alanê xwe yê rizgarkirî em biparêzin em rêxistin bikin û em sîstemekî demokratîk bidin rûnişkandin. Ji bo wê em ê di veya de bi israrekî mezin em ê berdewam bin û ji bo ku ev plana Tirka ya qirêjî vala derkeve jî hem di warê leşkerî de, di warê siyasî de, di warê civakî û her wekî din ê hemû wara de em ê di nav berxwedaniyekî yanî bi giştî de bin ku ev plan wekî planê demê derbasbûyî bê vala derxistin. Peyvdarê Wezareta Berevaniya Amerîka Rankin Galloway dibêjitin hêzên hevpeymaniyan li Efrînê nînin ji ber ku Daiş ne li wir e. Em daxwazê ji her du aliyan dikîn xwe ji tengeja zêdetir dûr bêxin. Em li nîgeraniyên Tirkiye têdigehîn û li ser çendîn astan me peywendî digel wan heye. Hevalbendên Serokê Sûriye, Îran û Rûsye bi tundî dijî biryara Amerîka bo dirustkirina hêzekanî li Sûriye radwestin. Îran dibêjit ew hêze wê agirê şerê navxwe yê Sûriye xweş biket. Wezîrê Derve yê Rûsye ji Mosko ragihand ev e wê Sûriye jêk ve biket û Amerîka dixwaze cihekê bi xwe peyda bike. Ragihandina vê dawiyê ya Amerîka bi merema xirabkirina nexşa karê hevbeş e. Em pişikdariya vî karî nakin. Mixabin Amerîkî û hevalbendên wan bazirganiyê dikin û guh nadin navendên siyasiyên nêvneteweyî. Serokê Tirkiye hana bo hevpeymaniya NATO ber û piştrast kir ku rêberê leşkerê Tirkiye Xelûsî Akar wê behsî vê mijarê li Bruksel biket. Lê karbidestên NATO bawerî bi peydakirina aramiyê û ewlehiyê piştî nemana Daişê heye nek şer û tundûtîjiyan. Rêberên me di sala borî de li vê de kom bûn û NATO bi fermî tevlî hevpeymaniya dijî Daişê bû. Piştî nemana Daişê li Sûriye û Iraqê, erkê me hate guhertin. Şerê nehêlana Daişê kêm bûye û erkê we bêtir wê bibe parastina ewlehiyê û aramiyê. Têkeliyên Tirkiye û Amerîka ev e demeke bi kûrî keftîne di astengan de. Aloziya her du welatan li ser çendîn pirsan e lê bi taybet li ser piştevaniya Amerîka bo şervanên Kurd. Her çende Tirkiye dilxweş bû bi daxuyaniyeka Amerîka bi birîna alîkariyên leşkerî bo YPG lê heta niha Washington ev biryare piştrast nekiriye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.